Xwendekarên hêja, wana me îro ji beşa çarem e, wana duyem e bi navê Tîr di Teqaleyê de. Ji xwe wana me yî borî me tîr nas kiribû. Tîr çi ye? Wekî pirsekê em karin ji we bikin. Tîr çi ye? Ka ji me re bêjin tîr çi ye? Tê bîra we gava me du xal me dibirin û me alî ji war çêdikir. Me her du xal digiyandin hevdu, alî me ji war çêdikir, bi me re tîr derdiket. Piştre me girêdana xêzikî ji du tîran re bir. Îro em ê wana xwe berdewam bikin û em ê rastinheviya du tîran bibin. Yek. Rastinheviya du tîran. Ji bo ku em rastinheviya du tîran nas bikin, werin em ê koordînata xwe yî lihevhatî çêkin. Ev koordînata me yî lihevhatî ye. Ji xwe tê bîra we di wana me yî borî de me koordînata lihevhatî bir. Çi bû koordînata lihevhatî tê bîra we? Kam ê bi hevdu re bînin bîra xwe. Koordînata lihevhatî ji sê pêkhateyan pêk tê. Yek jê navend e, a duwem tîra A ye, a sêyem tîra J ye. Û wek kevanekê me vedigirt, me digot O, A, J. Sê pêkhate di vê koordînata lihevhatî de ne. Ji xwe em ê du tîran çêkin. Yek jê tîra U û a din jî tîra V. Ev jî tîra V ye. Bala xwe bidinê her du tîr bi tewara X re du goşeyan çêdikin. Têta yek û têta di du. Em dikaribû li deynin heger U tîrek be pêkhateyê wê x yek be y yek be û V tîrek din be pêkhateyê wê x di do y di do be du tîr bin û ji xwe em bêjin ku her du tîr çilo ne rastin hev in û yû jî rastin hevî vey. Ji xwe tê bîra we ev sembola hanê di xêzkê wilo xwar ev sembola rastin heviyê ye. Bala xwe bide di vê tişê de me du tîr çêkirine çilo ne rastin hev in. Dema ku em li her du tîrê rastinhev dinarin, em dibînin ku goşeya ku tîra yekem bi tewara X re çêdike, têta yek, û tîra ku a din a ku bi goşeya X bi tewara X re çêdike, têta du. Ji xwe ev her du Ev her du goşe yeksan in. Li gorî em dizanin gava ku di rastekên rastin hev hebin, ji xwe ev jî hevbira wan be. Ev her du goşe dikevin rewşekê de, rewşa vajîkirinê ye. Ji xwe em wê çaxê dikarin bêjin têta yek yeksanî têta di doy. Gava her du goşe yeksan bin wê demê xwariya her du rastekan jî yeksan in. Xwariya wan yeksan in ji ber her du rastek çilo ne rast in hev in. Xwariya wan xwariya U Yeksanî xwariya vey. Wekî em dizanin ji xwe rêgezê xwariyê bi rêjakê sêgoşeyî. tê naskirin ew jî tanjant bû. Tanjantê goşa yekem wekî tanjantê goşa duyem. Li gorî rêgeza tanjantê ji xwe di sêgoşa tîk de rêgeza tanjantê em dibê beramber belavî cîran. Wê demê wê li gora goşa yekem wê y yek belavî x yek be. Ji xwe ev y yek e û ev jî x yek. Yeksanî li gorî rêgeza tanjantê wê li vir jî y ya didwa wekî belavî x a didwa be. Em çeperastê çêkin ji van her du rêja re. Ku me çeperast çêkir wê bibe x yek hevdanî y di do yeksan wilo jî x di do hevdanî y yek. Ku me hemû alî anîn aliyê yekem wê bibe x yek hevdan y di do Kêmek x di do hevdanî y yek û hemû yeksanî sifrê ne. Û bi vî rengî me xwe gihişt vê rêgeza hanê. Bala xwe bidinê ev rêgez pir giring e. Rêgezeke bi mer derdikeve gava her du tîr çilo bin yeksan bin. Anka gava ku ew ji me re bê tîr yeksan in, ji xwe ev rêgez bi temamî rast e, tê bicîkirin ye. Lê berovajî wêna, yanî gava yek bixwaze du tîr rastin hev in, ev rêgeza hanê gerekî em wêna Wêna bibînin ka rast yan na, em aliyê ewil çêkin gerek encam derkeve sifir gava ku meriv bixwaze berovajî wê were û tekez bike ku di tîr rastin hev. Di vê rastin heviya hanê de rewşek dijî heyî ji xwe wek em dizanin û rewşê rastinheviyê di done wekî em dizanin ya wê ya wê her du tîr bi vî şeklî bin, bala xwe bidinê ti xalên hevbeş di nav wan de tune ne yan wê bi vî rengî bin û ev jî hemû xal hevbeş di nav wan de ne, her du tîr dibin li ser heman rahiştekê. Ev jî cûrakê ji cûrê çiyê ê Rastinheviyê. Rastinhevî bi va her du teşa di merde xuya dikit bîrkarî de. Têbînîk li ba me heye. Têbînî. Du tîr du tîr Xêzikî girêdayîne Xêzikî girêdayîne Kengî dema dema ku rastin hev bin dema ku rastin hev bin. Bala xwe bidin vê têbîniya hanê pir giring e. Me vedigerîne me vedigerînin girêdanê xêzikî wana mey bûrî gava me birbû du tîr girêdayî xêzikî ne. Kengî dema go çilo bin rastin hev bin. Yanî ev rewşa hanê dibe rewşek ji rewşê girêdana xêzikî jî. Baş e yek anka gava pirsekê ji me bike ger bê tekez bik tekez bik du tîr rastin hev in. Em çi bikin? Em ê çilo tekez bikin du tîr rastin hev in. Wê demê em dikarin bên vê rêgeza hanê û em wêna bi cî bikin. Ger encam derket sifir, ji xwe wê demê her du tîr çilo ne, rastin hev in. û girêdayî xêzikî ne û rewşa wan jî bi vî rengî ye yan wê rastin heve wilo bin û ti xalê hevbeş di nav wan de tune ne yan wê li ser heman rahiştekê be wê hemû xal jî hevbeş bin. Lê aka ku bi mer derket ev rêgeza hanê ne yeksanî sifrê. Em me kar kir, me kar kir bi mer derket ne yeksanî sifrê. Ew tê çi watê? Tê wata ku her du tîr ne rastin hev in. Tê wata ku her du tîr ne girêdayî xêzikîn. Baş e, teşa wê çilo dibe? Wê demê teşa her du tîran bi vî rengî çêdibe, Aholo. Bala xwe bidênê tîrê me ket rewşa hevbirînê de. Xalek hevbeş di nabêna wan de çêbû, bûn hevbir. Ji xwe wekî em dizanin di bîrkarî de û di gometrîkê de du rewşê rastekan hene. Yan wê her du rastek hevbir bin û ev jî xalek hevbeş di navbera wan de heye û ya wê her du rastek wê rastin hev bin û ev jî du cûrê wê hene, ya tu xalê hevbeş tune ne ya hemû xal hevbeş in. Em mînakekê ser bibin. Mînak. Werin em ê bi hevdû re tekez bikin. Em ê tekez bikin ku tîra U û tîra V ku pêkhateyên wan bi hevdû re yek jê di do sisê ye û yek jê çar û şeş. Du û sisê ye, yek jê çar û şeş. Em ê çi bikin? Em ê tekez bikin ku girêdayî xêzikî ne. Werin em ê bi hevdû re tekez bikin ku ev her du tîr yek jê U yî yek jê V yî. Em ê her du tîra bi hevdû re tekez bikin ku çilo ne girêdayî xêzikî ne. Wê demê gava em bixwazin tekez bikin girêdayî xêzikî ne, em ê vegerin mercê girêdayî xêzikî ne, ji xwe ew mercê yeksaniyê ne jî. Em binerin bê ev rêgez pêk tê yan pêk nayê. Ji xwe gava ku ez bixwazim zanibim ev rêgez pêk tê ya pêk nayê, ez nikarim bi temamî deynim, ez ê encamê wê derxim. Yan ez karim wilo deynim, x yek hevdanî y di do, kêmek x di do hevdanî y yek û ez ê deynim yeksan bes ez danaynim yeksan sifir. Leno min danî yeksan sifir wê demê dibin rastin hev yanî û dibin girêdayîn xêzikî dî tu wa te ji tu wa te ji pirsê re nema dimînin. Lê gava ku ez tekez bikim yeksanî sifir e wê demê min tekez kir jî ji xwe ku her du xêzk rastin hev in jî û girêdayî xêzikî. Bala xwe bidinê ev her du tîrê me ne. Ev pêkhata yekem x yek e û pêkhata duyem y yek e. Ji xwe ev jî x di do ye û y di do ye. Li gorî li gorî rêgezê x yek çi qêsê x yek di do ye. Hevdan y ya din çend e? Şeş e. Kêmek. X a di duwa çi qêsê ye? Çar e. Hevdan, Waya yekem çi qeyseyî siseyî. Em encamê derxin ev 12 ji xwe ev jî 12. Ji xwe 12 kêmek 12 encam dibe sifir. Ku encam derket sifir rêgeza me bi cî hat û wê demê ez dikarim bêjim her du tîr U û V jî çilo ne xêzikî girêdayî ne. Xêzikî girêdayî. Bi mir derket her du tîrê me xêzikî girêdayîn. Wê demê gava mere wekî gometrîk lê binere. Madem her du tîr derketin xêzikî girêdayî bi hev re, wê demê her du tîr çilo ne rast in hev in. Yan di vê rewşê de ne yan di vê rewşê de ne. Ev jî rewş ji xwe rast in heviyê didime. Ev mijara me a yekem di wana me îro de. Em dîsa ji xwe bipirsin wekî pirs, wekî girêftarî yanî gava ji me re di bîrkarî de girêftarîk bê, pirsek bê wê bi çi rengî bê û ez ê çilo karibim girêdana xêzikî yan yan rastinheviyê li ser pêk bîn. Bala xwe bidinê ger ji min got Sê xal, sê xal, A, B, C, li ser heman rastekê ne. Li ser heman rastekê ne. Yan ji min got sê xal, sê xal, sergoşê sêgoşeyekê çêdikin. Sê xal. Sergoşê sêgoşeyekê çi dikin? Gava ji min re bêjin sê xal li ser heman rastekê ne, wê demê ez dikarim du tîran ji xwe re çêkim, ji xwe were ku hûn dizanin her tîrek bi du xala tê nîşankirin û aliyê wê hebe. Yanî anka bi du xal tîrek ji me re çêkirin û aliyê wê heye. Em dikarin tîrekê din jî ji van hersê xala bibin, em karin BC bibin û em karin AC jî bibin. Ev jî du xal in ji me re du tîra çêdikin. Ji her sî xala min du tîr çêkirin. Piştî min tîrê xwe çêkirin ez ê bêm rêgeza girêdana xêzikî yan a rastinheviyê. Ger ev rêgez ji min re bi cî hat û encama wê derket sifir, wê demê ev her sî xal dibin li ser heman rastekê. Rahişteka wan dibi yek. Sê xal li ser heman rastekê ev alîkariya min dike ji ber ev rêgeza girêdana xêzikî jî û rêgeza rastendiveyê. Ji xwe mijara din gava ji me re bêje sê xal sergoşê sê goşeyekê çêdikin. Dîsa ez bi heman rêbazî karim ji xwe re di tîran ji van hersî xala çêkim. Di tîran ji va hersî xala çêkim, ji xwe ev çêdibe, ev jî çêdibe, ev jî çêdibe. Di tîr besî min in. Piştî min ji xwe re du tîr çêkirin, ez ê dîsa bêm rêgeza xwe. Ez ê vê rêgezê bibînim û ez ê li encama wê binerim. Ger encama wê derket sifir, wê demê ev her du xêz girêdayîn her du tîr girêdayîn xêzikî û ev her sî xal Sergoşê sêgoşeyekî çênakin. Ji ber wê tîr bibin rastin hev. Wê tîr bibin rastin hev û sergoşê sêgoşeyekî çênakin. Lê ku derket ne yeksanî sifrê ye yanî ev rêgez bi cî nehat, wê demê ev her du tîr ne girêdayî xêzikî ne û ji xwe dibin ne girêdayî ne rastin hev jî. Ku nebûn rastin hev ji vê rewşê derketin. Ketin vê rewşa din, yanî bûn hevbir. Ji xwe got bûn hevbir, wê demê her sî xal sergoşê sergoşeyekî çêdikin. Em herin mijara xwe yî di duwa. Mijara me yî di duwa, çî mijara me yî di duwa? Tîkbûna du tîranî jî. Tîkbûna du tîran. Dîsa em ê bi hevdû re bên ji xwe re koordînata li hevhatî çêkin. Ev koordînata me li hevhatî ye. Navenda wê O ye, ev jî tîra A ye û ev jî tîra J ye. Em ê du tîran çêkin. Yek jê tîra U, ji xwe ev jî bera tîra U be û tîra V û ev jî tîra V ye û ji xwe wek hûn dibînin di teşeyê de jî her du tîr tîk in. Li gorî ku U tîke li ser vê em çi dibînin? Ê mercekî tîkbûnê jî hebû. Me berê bir bi. Ew mercê hanê li gorî mercê rastinheviyê. Bala xwe bidinê mercê rastinheviyê çi bû? Her du xwarî yeksan in. Lê mercê tîkbûnê her du xwarî hevdana hev encamê wê nîgetîv yek. Xwariya U hevdanî xwariya V ji xwe encam nîgetîv yek. Ev jî mercê tîkbûnê bû. Li gorî xwariyê ji xwe ewaya beramber belavî cîran û ev jî Beramber belavî cîran û encam negetîv yek. Ji xwe li vê dirkê hevdana kerta li ba me heye. Wekî hevdana kerta par hevdanî par, paran hevdanî paran, y yek hevdanî y di do, belavî x yek hevdanî x di do, Encam negatîv yek. Em li vir dikarin çeperastê çêkin, wê bibe negatîv x yek hevdan x di do, ji ber hevdanî vê dibe, yeksan y yek hevdanî y di do, ji ber ev jî paranê tune yek e, ev hevdanî yekê dibe, ev hevdanî negatîv yek dibe. Em hemûa bînin alîkî, ji xwe em karin vê derbê vê bibin wiyalî, yanî wê bibe x yek hevdan x di do zêdek y yek hevdan y di do û encam sifr e. Wê demê me dîsa xwe giyand rêgezekê. Bala xwe bidin vê rêgeza hanê, ev rêgez ger Her du tîrê me hevtîk bin, her du tîrê me yû we vê hevtîk bin, ji xwe ev rêgez bi temamî rast e. Lê berovajî wê, ger ji min hat xwestin ez tekez bikim du tîr tîk in, ev rêgeza hanê Ez nikarim deynim yeksan yeksanî sifreyî, ez ê tekez bikim ku yeksanî sifreyî. Werin em ê mînakekê li ser wê jî çêkin. Em bi vî rengî pirsê ji xwe bikin. Gelo Tîra U yek di do û tîra V kêmek si sê û çar hevtîk in. Gelo ev her du tîr hevtîk in? Wek pirsekê ji me tê kirin, gelo du tîr danime û ji me re dibêjin gelo ev her du tîr hevtîk in? Ji xwe di vê pirsê de ne wek pirsa tekezbûnê. Gava ku pirs ji min tê kirin dibê tekez bik, demekî wê derkevin girêdayî xêzikî. Tekez bik girêdayî xêzikî wê derkev girêdayî xêzikî. Lê gava pirsek ji min tê kirin dibê gelo evana heftîk in? Evana mumkin derkevin heftîk û mumkin dernekevin jî. Û piranî dernakeve. Piranî dernakeve. Ji ber gava derkeve gerek ez bêjim tekez bin. Lê evaya di aliyê xwe yî neheftîkbûnê de tê bikarên anîn ev pirsa hanê gava ji me re dibê gelo. Werin em ê mercê xwe deynin, ji xwe mercekî me heye ji bo hevtîkiyê, ev mercê me ye. X yek hevdan x di do zêdek y yek hevdan y di do. Ji xwe ez danaynim yeksanî sifrê ye, ji ber ku min danî yeksanî sifrê ye ev merc bi cî tê û tîrê me dibin hevtîk. Ji xwe ew ne hevtîk in em nizanin yanî. Em ê tekez bikin. De were. Ji xwe ev dibe pêkhata yekem û ev jî dibe pêkhata duyem. Vî rengî ne. Em hevdanê xwe çêkin. X yek hevdanî x di do. Yanî yek hevdanî pozîtîv sisê. Zêdek di do hevdanî çara. Ji xwe ev derdikeve nîgetîf sisê û ev jî derdikeve heşt. Û encam derdikeve çiqas? Pênc. Wek hûn dibînin encam derneket sifir. Gava ku encam dernekeve sifir, ji xwe wê çaxê em dikarin bêjin U û V ne hevtîk in. Ne hevtîk in. U û V ne hevtîk in. Ev mijara me din, dîsa em wek pirsekê ji xwe bikin, ka çawa tê bikaranîn hevtîkbûna du tîran? Wê pirs çilo ji mir bê, wê çawa bê bikaranîn di gometrîkê de û di greftariyan de? Ji xwe yek ji pirsê me yî herî giring ku di bîrkarî de bi me re derbas dibe, gava ku ji me re sêgoşakê çêdikin û dibêje, Tekez bik ku ev sêgoşe çawa ye tîk e. Ji bo tîkbûna sêgoşe ji xwe gelek rêbaz hene û me birine berê jî ez ê bînim bîra we me çilo tekez dikir ku sêgoşa tîk e. Wek rêbazê yekem ger te ji mer tekez kir ev goşa hanê bê be goşa be gi te ji mer tekez kir pîvana wê not pileyê pîvana wê not pileyê wê demê ev sêgoşe dibe tîk. Ev yek rêbazek e. Ji xwe rêbazê duyem li gora Fîdagors. Yanî Fîdagors jî rêbazek e û vajiya wê. Fîdagors û vajiya wê. Ji xwe ji bo ku em tekez bikin ku sêgoşe tîk e wê vajiya wê alîkariya me bike. Ku me vajiya Fîdagors bi kar anî li vê derkê dîsa wê derkeve ev sêgoşe tîk. Ger ji me xwestin Ku em tekez bikin sêgoşak A, B, C tîk e. Gelek rêbaz li cem te çêdibin ji bo ku tu tekez bike sêgoşak tîk e. Rêbazê yekem ji xwe rêbazekî berê me biriye di refê hefta wana de. Gava em pîvana goşakê ji goşeyê wê wek B em dizanibin ku pîvana wê not pile ye. Ku me nas kir pîvana vê goşa B not pile ye wê demê ev sê goşe dibe tîk. Rêbazekî di jî heye û ew jî me di refê 80 dibir Fîdagors û vajiya wê. Fîdagors û vajiya wê. Ji xwe vajiya wê wê alîkariya min bike ji bo ku ez tekez bikim ev sêgoşe tîke dema ku dirêjtirîn kenarê wê dama wê wekî yeksanî yanî kombûna dama her du kenarê dibe wê demê ev sêgoşe jî dibe tîk. Anka rêbazekî dil cem te çêbû, rêbazê hevtîkbûna du tîran. Gava ku tu ji xwe re du tîra bibe, tîra B A, tîra B C, te ji xwe re du tîr birin, ê ku goşa tîk çêdikin, a ku wê bibe goşa tîk, tê bê vê rêgeza hanê bi cî bike, ku rêgeza te bi cî hat, ji xwe ev her du tîr dibin tîk, rewşa tîkbûnê di nav wan çêdibe û be dibe goşeyek tîk û sê goşe jî ji xwe dibe sê goşak tîk. Mijara me dawî hinek pêkanînê gometrî hene, em ê behsa wan jî bikin û ji xwe wana me wê çaxê wê bi dawî bibe. Sisê Pêkanîna me yekem. Bala xwe bidinê sê pêkanînê me bingehîn hene di gometrî de em dikarin ji van rewşê hanê pir fayde bigirin. Heger perçerastekek cem te hebe A ji xwe pêkhateyê wê ev bin û B ev jî pêkhateyê wê bin. Perçerastek ji xwe ev perçerastek di hundirê di hundirê di hundirê koordînata li hevhatî de ye ji bîr nekin. Karê me ji niha û pê ve hemû di hundirê. koordînata lihevhatî de ye. Bi vî rengî. Ger em bixwazin nîveka perçerastekê a be em wekî sembol ay bidênê. Nîveka a be. Nîveka a be wekî xalekê ji xwe ew jî got me got wekî xalekê yê êxistina wê li vir êksekê didime û ji xwe li vir jî çi didime y didime. Demekî em dixwazin cotê ê rêzkirî ji xala ayî rê a got nîveka perçerastekê dibibînin li gorî Koordînata li hevatî. Xê ay em ê çawa bibînin? Bi rastî em ê navênçiya wan derxin. Navênçiya wan çi ye? Xa yekem, Xa duyem komî hev bikin û belavî di dua bikin. Wê navênçî derkeve. Waya ay bi heman rêbazê tê waya yekem û waya duyem komî hev bike belavî di dua bike û bi wî rengî te cotên rêzkirî ê navenda perçerasteka a be te dît. Wekî mînak wekî mînak em dikarin wilo bêjin. Heger A yek sisê be û B çar pênc be em çi bikin? Em Xê ay û Yê ay bibînin. Ji xwe ay jî nîveka wê ye. Bala xwe bidinê ev A, B, ev jî ay nîveka wê ye. Li gorî rêgezê em ê eksa ayê çilo bibînin. Em ê her du eksa komî hev bikin. Bala xwe bidê li vir yek e û li vir çar e. Yek zêdek çar belavî di dua. Encam pênc belavî di du. Waya ayê em ê çilo nas bikin. Em ê her du waya komî hev bikin. Sisê zêdek pênc belavî di dua. Wê derkeve heşt belavî di dua û encam çar e. Wê demê me xwe giyand cotên rêzkirî ê ay. Her du cotê wê rêzkirî ê ay derketin pênc belavî di dua û derketin çar. Ev jî rêgezeke wê çi bidime wê navenda ew nîveka perçerastekê. Pêkanîna mey di dua navenda giraniya sêgoşe. Ew jî em dikarin alîkariya me bike di vê nade. Heger sêgoşe hebe li ba me, sêgoşak li ba me hebe, A, B, C, Ji xwe berê em dizanin navenda giraniya sêgoşe çi bû? Xala hevbirîna nîveka rasteka. Bala xwe bidê ev nîveka rastekan e û ev jî xala hevbirîna wan e wekî ge. Wê demê em dixwazin cotên rêzkirî ê ge em nas bikin. Xala giraniya navenda xala giraniya navenda çi a sêgoşey. Ji xwe dîsa bi heman rêgezê Xê ge dîsa tê çilo bike. Tê Xê hesî xala komî hev bike. Yanî Xê A û Xê B û Xê C tê komî hev bike û tê belavî sisiya bike. Vê derbê ji ber sê sê xal in. Li vir belavî me di dua kir ji ber di xal bûn. Ev belavî siya dibe. Wayê G ew jî waya A û waya B û waya C tê wan komî hevdu tê belavî sisiya bike û wê demê tê xwe bigîne cotên rêzkirî ê navenda giraniya sêgoşe. Wekî mînak sêgoşak li ba me heye, sê xal li cem me hene. A. E cotê wê rêzkirî bi vî rengî ne û B cotê wê rêzkirî ev in û C cotê wê rêzkirî evaya ye. Em çi dixwazin? Em cotên rêzkirî ê navenda giraniyê. Navenda giraniyê yanî Xê. G dixwazin û Yê G em dixwazin. Li gorî rêgezê em ê her sî X'a komî hev bikin. Nîgetîv yek zêdek heft zêdek sisê belavî sisiya. Ji xwe heft û sisê deh yek jê çû ma çiqes ma neh belavî sisiya encam sisê. Wayê wan em ê her sî wayê xala komî hev bikin. Yanî di do zêdek pênc zêdek sisê belavî sisiya. Ji xwe sisê û pênc dibe heşt û di do dibi deh belavî sisiya. Wê demê me xwe bi hevdû re giyand cotên rêzkirî ê kê ê navenda giraniyê X'ê wê sisê yê û Y'ê wê deh belavî sisê. Pêkanîna me yî dawî di wana îro de naskirina dirêjahiya perçerastekekî. Ji xwe em koordînata xwe yî lihevhatî çêkin. Ev koordînata me yî lihevhatî ye. Di vê koordînatê de perçerastekek li ba me heye wekî A, B. Ji xwe em dixwazin dirêjaya wê nas bikin. Wekî em dizanin wekî em dizanin ji xala A re êxistina yekem heye û êxistina duyem heye. Ji xala B dîsa wilo êxistina yekem, êxistina duyem. Ji xwe li vê dirkê sêgoşak bi mer çêdibe. Bala xwe bidinê dirêjahiya vê perçê çi ye? Em ê çilo nas bikin dirêjahiya vê perçehanê? Em ê bi êksa didwa kêmekî êksa yekê wê vê dirêjahiyê bidime. Eva ya wê çilo bi mer derkeve, ev dirêjahiya hanê wê çilo bi mer derkeve, ji vir wê derkeve dîsa, waya didwa kêmek waya yekem, waya didwa kêmek waya yekem. Go em werin li ser vê sêgoşa tîk em Fîdaxors çêbikin, wê demê wê dirêjahiya AB bibe. Bala xwe bidê kokdama. Ji xwe ev jene, dirêjahiya AB jene, li gora Fîdaxors dibê dama jenê yeksanî kombûna dama her du kenarê tîk. Ji xwe ev dama jenê ye û me dam rahiştê me kokdam jêr çêkir. Ê li vir dama vêna ev dama yekem e, kenara yekem û dama kenara duyem. Ev jî dama kenara duyem. Bala xwe bidinê ev rêgezehanê jî pir giring e, alîkariya me dike ji bo ku em karibin dirêjahiya perçerastekekê di koordînata helefatî bibînin. Werin em ê dîsa mînaka dawî çêkin. Em di xala bibin, yek jê cotê wê rêzkirî bi vî rengî û a di dwa jî cotê wê rêzkirî bi vî rengî. Em çi dixwazin? Em dirêjahiya AB bibîn. Ka dirêjahiya AB em ê çilo bibîn? Li gora rêgeza li cem me em dikarin deynin AB yeksanî. Kokdama. Bala xwe bidinê ev pêkhata yekem e, ev a duyem e, ev a yekem e, ev a duyem e. Wê demê gava em dibê êksa didwa kêmek êksa yekê, êksa didwa kêmek êksa yekê. Yani nîgetîv sisê kêmek yek dan. Zêdek. Em dibê waya duyem kêmek waya Yekê. Waya duyem ev e, yanî heft, kêmek, waya duyem çi qeyse yî? Çar. Dam. Wê bi min re encam derkeve nîgetîv çar, ji xwe nîgetîv çar di dama wê çêkê wê derkeve 16. Zêdek, heft, çar jê çûn ma çi qeys? Ma sisê, sisê dama wê çi qeyse yî? Neh. Ji xwe tu wana komî hev bike wê derkeve 25 û kokdama 25 pênc santîm e û wê demê me xwe giyand dirêjahiya vê perçerastekê. Şagirtên hêja ji xwe em giyan dawiya wana xwe bimînin di xweşiyê de.